جسر رستن له أهمية پراڕستان لە سووریە گەلێکی گرینگە ئەو خاڵە گرێدانەیە و وەکە دەمارێکی مەزن ئابوووریە لە سووریە. Di rastiyê de hemû aliyên hikûmetê li Sûriyê û berevaniya sivîl hewldaneke mezin dan. Ji bo temamkirina vî karî ku ji bo Sûriyê û endeziyarên Sûrî weke zehmetiyeke mezin tê dîtin. Eger Xwedê hez bike pir dê di destpêka meha bêde were vekirin. Eger Xwedê hez bike û karûbar bi lez û bez bi rê ve diçin. سپاس ji bo Xwedayê cîhanê me hemû karên serekeyên projeyê bi dawî anîn û pir bi temamî ji bo çûn û hatina trafîkê amade ye. Hin karên hêsan ên dawîkirinê û karên xemilandinê mane û bi vî awayî bîzna Xwedê dê hemû karên projeyê bi dawî bibin. Misogeriya kalîteya nûjenkirinê bi rêya pavendbûna bi pîvanên teknîkî û normên cîhanî yên taybet bi çêkirina piran hat kirin. û piştrastî ji van karan bi rêya ceribandinên laboratuwarî yên beton û hesin bi giştî hat kirin. Her wiha, di dawiya projeyê de me ceribandineke barkirinê ji bo yekjîvalahiyên ku sê stûnên wê hatibûn rakirin pêk anî û daketina tîrê hat pîvandin encaman gelekî baş û ji sêwiranê jî baştir bûn.